Wek tê zanîn ola Êzdiyan ji sê çînên serekî pêk têt, şêx, pîr û mirîd. Ferzên olî li ser van her sê çînan heyne. Yek ji wan ferza jî divêt her xêzaneke Êzîdî salane fitwa şêxê xwe û pîrê xwe bidet. Zanînên bîtir li ser ferza fitwa şêx û pîran li Êzidxanê de bibihîzin. Eger em pênaseke giştî bidine vî babetî da ku were naskirin salê carekê şêx yan pîr seredana mala mirîdê xwe dike. Di vê seredanê de divêt wextekî diyarkirî de be yanî Mala mirîd bizane ku şêxê wî yan pîrê wî di van nêzîkiya de yan di vî werzî salê de li fitwê xwe digere. Wek têbîniya min ser vî babetî kirî bara bitir li werzê buharê şêx û pîr li ferza xwe digerin li nav mala mirîdê xwe. Ji ber ku wî serdemê Ev xêr û xêrate peyda bûyî yan tate danişlayê mirîd bo şêxê xwe yan pîrê xwe berhemê kuştukalî bûn. Ispiyatî bû yanî ne wek niho madde bû yanî diravekî em bêj diravê neqdî bû ku da şêx û pîrê xwe berhemê kuştukalî bû. Spiyatî û tiştên hosa wonit dan. Sebaret resmên yê mirî didete şêx û pîra babetekî gelekî giring e. Salana şêx û pîr seredana mirî dê xwe dikin, qesta mirî da dikin gund bi gund. Her gundekî biçinê qonaxa Kemalê heye, dibêjî mala Miciyê viriye êk e. Dê şêx û pîr mal mal gerên herê ku dê risma xwe dete şêxê xwe yan pîrê xwe, ew risme jî berê digotinê xumis, xumseke danêş berhemê wî. Û ev seredana şêx û pîra jî di werzê çinîna dexlûdayn de bû. Çengû li wî serdemî dirav û ev şêwe nebû, belkû menteqeyê ziraî bû. Xelkê dexl û dan çand çî genim bit, çî ceh bitin, çî baqilk bit, çî nehek bitin, çî tofik bitin. Xumsek ji wî ewî da şêxê xwe yan pîrê xwe. Mal li mal gêra piştî hingî mirîdê tu yê li wî gundî dê bêjîn xêra wî ew xêra û risma kom dikirin û bo ra çî ser dewara çî pişêwê li wî zemanî de Bo ra înana mala wî. Fitwa Şêx û Pîra yan jî zaravakî diyem bêjînê mesela bêjînê risim jî bêjînê risim yan fetwa evî navî şin bêjînê. Destpêkê vê mirov dîroka keşkengî dest pê kiriya. Dîroka kengî dest pê kiriya vedgeret bo serdemê Şîxa Dîwêrva. Serdemê Şîxa Dîwêrva boçî Çunka ka em fitwê deyne kê ya em rismê deyne kê em fitwê rismê deyne pênc kesa. Pênc kesa ew jî şêx û pîr û merebîn e û ostayê û birayê axretê ye. Ev her pênc kes em rismê deyne yan fitwê deyne van her kesa. Ango serdemê şîxadî bi wî vegerê boçî çunka ev her pênc kes ne yan ev her pênc em ne ji ferzên in heqîqetê ne diyare îzdiyatê de. Ji ber hindê risim bo vê çendê vedigerêt. Risim bi vê çend digire em bijinê risim em bijinê foto ya jî pişkeke ji maşê wan jî peyva ma jî em kar tînin hindek cara bo bo vê çendê. Her malek êzdî şêx û pîrê xwe heye. Wextê ew şêx û pîre serdan dikin ev tişte taybetî li werzê payîzê bû. Boçî werzê payîzê bû? Berê em bijîn pare nebû, dirav nebû yanî dexl û dan bû yanî wextê ew şêx û pîre çû mala mirîdê xwe îhtîmaleke çend nizbeke genmî yanî tiştek dabaye yanî tiştê mewsimî bû. Nuke yanî wextê ew şêx û pîre çine mala seredanê dikin yanî duayek li wî malê dikin, nanê wan qet dikin, Xwedê xêra vê malê qebûl ke. Mesele ne madî ye yanî em bêjîn. Elmuhîm her malek êzdî salê carekê şêxê wan dê seredanê ket û pîrê wan jî her wisa. Yanî ev fitwa yan jî ev ferza ke dibêjin fitwê didin li ser kê tê cîbecîkirin? Yanî eya her sê çîn şêx û pîr û mirî didin yan jî li ser çîneke taybet tê cîbecîkirin yanî erke li ser çîneke taybet ku bike. Du boçûn hene vî biya vî de. Boçûneke zanayên dînî dibêjin li nav Êzidiya ku her ji destpêkê de ev corê sîstema li nav Êzidiya hebû ku her ji destpêka peydabûna Êzidiya ev ferz bû ser Êzidiya ku fitwê xwe rismê xwe bide şêx û pîrê xwe. Boçûna din e zanistî heye û heqîqet daîman divê em giringiyê bidine vê boçûna zanistî ji ber ku boçûna zanistî herdem bûye rêkek bo serketin û pêşketina hemî mileta. Ev boçûna zanistî dibêje ev corî sîstema li demê hatina Şîxadî bo Laliş peyda bûye. Wî serdemî ku Şîxadî çîna pîra bi vê vî karî yanî ev kara bi wan da spartin ku pîr li nav êzidiya şiklekî giştî digeriya xêr û xêrat kom dikirin û ev xêr û xêrata dianî xezîna Lalişê. Li wê derê Lalişê ev xêr û xêrata Êzidî hemî jê mifadar bû. Mehmed Reşan deriyet xêra vekey, el halê we pirsit, heca we qebûl ke, deriyet xêra li we veke. Erkekî dî ser mirî de heye ku ne bes ders mêdene şêx û pîrayên merebiyê xwe, Belku ye fere ser wan. Her sal her mîrîdek hebit gund bi gund qesta pirsgeha Laliş bikin û xêra xwe di embara Şîxadî bikin. Eve çawa? Li heyva çar meha çara Nîsanê gund bi gund bêjinê sefera masta. Her gundek dê bêjinê Sêriyê ye, Gavara ye, Şêx ye, Beedrê ye her rojeke taybet ya gundekî ye. Ew gunda hêvara Wê roja çine pirsgeha Laliş dê mal bi mal çit xêrata xwe dete mala Micêwrê gundî şêx û pîr dê li wê der hazir bin û mirîd herekê dê navê wî nivîsin ku yê fera herî ku xêra xwe bidet ew jî nêzîkî xumsekê ye. Dê Micêwir gel şêx û pîr û gel rîspî û qewal û oldarê di menteqê dê wê xêratê ben û dibene embara şîxa dîken li pirsgeha Laliş de ew ji bite Wek dahatek bo pirsgeha Laliş. Em vê fitûya jî vê rismê danînê beramber felsefeyê vedigerê bo çi tiştî çunka diyaneta êzdiyatê de yan êzdiyatê de peywendiyeke heyî babetê axiretê mesela çunka êzdiyatê de babetê kirazgorîn heye. Babetê kirazgorîn gor felsefe êzdiyatê mesela qalib û giyan jê cuda dibin mesela li wê derê mesela li axiretê mesela ruh anku giyan tê de muhasebe kirin. Wî wî wextî kî kî xwe lê dikete xudan li gor felsefe diyanetê êzdiyatî kî lê dikete xudan ferzên heqîqetê ne. Ferzên heqîqetê çi dijin şêxe, pîre, merebî hosta û ev ê me behsê kin birayê axiretê ne. Ji ber vê ferza van ev ferzeke giran e. Ferza ser mirîdî yan jî Ferza xwe bide ev felsefeke girîng e di vê çendê de. Ev tişta gelekî giring e min diviya bite gotin yanî mesela yanî ew her şêx û pîrekî çend malekê te heyîn seredanê diketin. Ew tiştê hate komkirin ji kevin de digotin çola li şêwderî xezînek hebû bo gelek şola bikate bikarîn yan nûke ne her şêx û pîrekî çend malekê te heyîn û ez bawer dikim bo şêx û pîra dimînit ew tişte. Ez bawer im mesela şêx û pîrê yanî ew însane şêx bit pîr bit jin û zelam nefs tiştî ye ke bo mesela zewacê bijî ew mala şêx jine şêx e û pîrê jî yanî zelam jî şêx e û pîr jî zelam û jin yanî ke zelam ne mewcûd bit jin jî dirist e her seredana mala mirîdê dixwe biketin wekî çawa zelam seredanê dikin. Hesbî têgehiştina min ev wekî bazinek e. Yanî mirî dide şêxê xwe, şêx jî dide şêx û pîrê xwe û îhtîmal pîr jî bide Hinekî xwe yanî wek bazinekê li hev û di zivira. Bas gelek carî li vê derê têbînek heye viya yê mirîd bizane ku gelek carî yê mirîd werê wextê xêre fitwa xwe de şêx û pîrê xwe şêx û pîrê wî nade hinekî dî. Bilakis heger ez çom meselen wek şêx min fitwê xwe risma xwe ji maleke mirî distan nefsa demî şêx û pîr min jî hene ez jî wê xêrê dima hinekî dikim. Her wisa peywendiyê di nav bera pîr û şêx û mirîda de ser vî sîstemê şîxadiyê çîniyatiyê dê bêjîn serkeftineke baş jî neye. Demê her êziyekî qesta Hewlêrê biketin paytexta Kurdistanê yan Bexdayê biketin yan Dihokê biketin şêx ew kesê êzidî dê çite mala mirîdê xwe yan şêxê xwe yan pîrê xwe eva peywendiya evê evê sîstemî ev peywendiya nabeyne êziya de çêkirî. Yani neçûn naçine loqantiya naçine otêla dê çite mala mirîdê xwe belkû ya şêxê xwe belkû ya ya pîrê xwe Ez bînim evê sîstemê necahet wê ne û baweriya min evê sîstemê egerekî serekî ye û fakterekî serekî ye bo mana êziyatiyê her ji berî hezaran sala de û heta noke de. Ji bilî vê çendê fere li ser ser şêx û pîrê mesela çunka hem rêberê olî ne jî û hem erkê wan ew e ku şirovekirina ola êzdiyatiyan ola êzdiyatiye bîr û ran rêrismên yekbûna xwedawendiya milyaketin babetê digirdidan diyanetê êzdiyatiyê fere ser şêx û pîra. bo mirîdî şirove biket li demê seredanê de. Di wê seredanê de gereke muhîm e yan gereke giring e ew şêx û pîr jî bi warê olî de şarezayê û zanayê û rêber bin. Pêdivî ye pîr di warê xwe de, di erkê xwe de, di wacibê xwe de kesanekî şareza bit bo êzidî nasiyê. Nefsî haletê ewî şêx û pîrî, şêxê xwe hey û pîrê xwe jî hey. Ne mesela em bêjin çîna mirî de tenê evê rismê de ne. Ez jî çawa şêx im, min şêx û pîrê xwe ten ez jî her wê rismê de im. Ew risme mesele ne madî ye yanî hema çawa bite yanî tiştekî manewî bijî bi dirist e yanî ne illa yanî bêjin dira bit an tiştekî hosa bitin. Her yanî xêr û şera de ew şêx û pîre hazir bitin. Xoşî û nexoşiya de mişarekir gel mirîdê xwe diketin û rêzgirtina wî diket. Her wisa mirî jî gel wê çendê yanî rêzgirtinekê bo şêx û pîrê xwe diket. Ev fitwa tê te wergirtin. Eger serdemê berê em behsê bikin, berê ev xêr û xêratê ji nav Êzidiya tan de kom kirin. Çona xezîne xezînegê Lalişê ye. Demê pîr û şêx ev xezî ev fitwa xêr û xêrate kom dikirin çona xezîne Lalişê de. Li wê derê pîrê Êsiya bi taybetî serperiştiya vê xezînê dikir. Yanî Êzidî hemî mifadar bûn ji vê xêr û xêrata dihatin nav Êzidiya de. Berê digotin risma belkî xumsekê vê detin. Eger mirîdê şêx û pîrî, mirîdê wî zengîn bitin û xudan erd û milk û ewê dî bitin awalê fere ser wî, heke eqar hebin û tixarata erdê erd hebin, dexl û dan gelek hebin awalê fere ser wî, ew xumsekê bidete şêx û pîrê dixwe û bi xweşî ve jî dilxweşî ve jî da şêx û pîrê dixwe sopasiya nawelakeyekî feqîr û belingaz bitim xêr ye ji dil e. Seredan du cor me tên. Seredan wa hey eger mirîdê çê xwe pîrî zor bin ew seredan em dibêjin hindek devera hindek navçe dibêjinê qonax. Qonax mesela şêx û pîr işte deverekê yan şêx işte deverekê yan mîr işte deverekê li Mirîd zor in, îhtîmala bo maweyekî çendê heyvekê yan du heyve îhtîmala serdanê xwe xilas neket. Mesela bo wergirtina yan jî bo serdana li wê li qonaxeke maleke dicivin yan cihekî dicivin yan berxasekî yan berçakekî dicivin li wî wextî mirîd wî hemî lê kom dibin. Bi wî erkî li wê derê rad bi şirovekirina bîr bawerê êzdiyatiyê, têkilsê êzdiyatiyê, erkê sermîlê pê pê rabit li wê çendê ye. Lê eger mirîdî wî li deverê dikêm bin mal mal seredawan diket û her mal jî erkê xwe rabi şirovekirina Ayînî. Belê wextê demê ekîd ew her di carekê te seredanê û ew Kijan cî bitin mala babê bit çite mala mirovekî xwe yan jî belkî ew bi xwe bêt seredana mala şêxê xwe biketin. Hindek cara welê tê te ne le şêx û pîr çine mala mirîde. Heke ew şêxe ew pîre yanî ew mirîde ji dervey welatê bit wextê bêt ew hez ket yanî ji mêje mala şêxê xwe pîrê xwe nedîtî dê seredanê ketin û xêra xwe detin û xêre ji dil e xêr ne ew e keyne û gelekê bidet yan kêmê xêr ew e yanî. Yanî belkî gelek carî du nan bin ew xêr e ne mesela em bijîn meblexekî diravî bi tişekî wisa. Bes sistîk çêbû heta li ba ji aliyê mirîd ve û ji aliyê şêx ve jî. Rastî vê were behskirin ev tişta. Gelek carî yê mirîd vê fitwa xwe yan risma xwe yan ferza xwe de şêx û pîrê xwe ser navûdengiya şêx û pîrê xwe. Yanî ji hindî ew kesê şêx û pîrê çe mala mirîdê xwe heger bi nav û deng ba dewlemend ba yê mirîd jî ferza wî pitir de û bi dilekî xweştir de û her wisa li ba şêx û pîra jî heger mirîdê wî bi nav û deng ba û dewlemend ba pitir seredana wî dike, pitir ser derçe, pitir li barî wî radibe eger tuşê tengaviyekê tiştekî ba li ber barê wî setkine xutsa ye. Serdemê Şîxadî ev erdê mala Şîxadî yê Pirsgeha Laliş yê Meclisa Ruhanî erd dabeş kiribûn ser mirîda xereka. Lewma her mirîdekî parçeke erdî hebû da ew xumsekê jê bideta şêx û pîrê xwe û xumsekê bideta mala Şîxadî bo embarê bo şîlana Şîxadî û bo civata ruhaniye û yadî jî de piçûkê xwe pê xwe dan ketin. Ev hêra risma. Belê heke bûye fito, dema tu seredana pirsgeha laliş dikey, ez seredana pirsgeha laliş dikim, xêrê ji dil e. Her çendî min pêçê bitin, ez dê fitoyê xwe, risma xwe danê me ser deriyê dixaza û bab çavkêt me. Dana rismê bêguman gurankarî bi ser de hatîna serdemên kevin tanoke da. Lê wek pêgiriyeke olî, wek pêgiriyeke olî nav êzdiyatê de eva thabit e, nehate guherîn, ev thabit e serdemê şîxa duhêr ve tiştekî thabit e êzdiyatê de. Lê gurankarî bi ser de hatîn, ji encamê pêşkeftina serdemî, ji encamê hatinûçûnê, ji endamê eva hemû gurankarî bi ser de hatine. Ew eger ji derve bit hene binemalê şêxî li wê derê, çunke ji encamê koçberiya vê dumahîkê ekîd mirî çûye û binemalê şêxî jî hinek jî çûyîne. Bi cekî wergere dirust e yan jî rêkekî tir gelek carî xêra xwe dişînin. Xêra xwe dişîne vir kesek digehîn te meselen şêxî li hêra meselen ew fetwa xwe ya risma xwe dişîne vê derê digehîne kesek dê pê rabe ku gehîn te şêxî yan pîrî. Her êzdî yanî xêr yanî têkilbûneke min gote te maddiyen em ji cuda keyn têkilbûneke komelatî ye. Em belkî ez tiştekî dema ew dê şêx dete pîrê xwe pîr dê dete mirîdê xwe her lêk tête zivirandin ev tişte xêr e.